Prensîbê dehêç nama Pawlosî ya êkê. Êş û azarên bawerdarên Mesîhî demê azara dikêşin, ji ber baweriya me ya Mesîhî divêt hêzê ji êş û azarên Mesîhî werbigirîn. Mesîh hate azardan li ser xaçê, mir û bi êş û azarên Mesîhî Mesîhiyet ji dayik bû û zorbey Mesîhiyên çerxê êkê serkirdin wê êş û azar kêşayne. Istîfanos hate ber baran kirin ji ber baweriyê û şilayê hevalên wî yên cihî. Cihê serincrakêşê ye razî bûyî li ser berbaran kirinê Şawil bû ewî paşî bûye hinartiyekê herê mezin bû miletên dî û her wisa wî jî êş û azar kêşan her wekû Yaqûbî birayê Yûhennay ij hinartiyên destpêkê jiyana xwe ji dest dayn ij pêxemetî Îsayê Mesîh. Azardan parçek bû ij mesîhiyetiya destpêkê û ew bawerdarên Petrus bo wan nivîsî li seranserê cîhana Romanî tûşî êş û azarbûnê bûn. Li dirêjiya mîjûa kenîsê li çerxê êkê tûşî êş û azarbûnê bibûn û heta evro hindek ji mesîhiyan tûş dibin. Petrusê Hinartî derbarey babetê gotiye, Çimku ew mesîhî bû nivêsî. Ew tûşî êş û azara dibûn. Bê êş û azarên mesîhî li ser xaçê me qurtalkerek nedibû. Bo cara duwê mesîhiyet ji zikê êş û azarê ji dayik bûye ve. Petrusa êkê sê 18 Çimku Mesîh jî carekê û bo her û her ji pêxemetî gunehan hatiye azardan. Yê rastdar ji pêxemetî ne rastdaran da hewebgehînte Xwedê. Ew it leşî de hate kuştin, lê ji layê giyanî ve hate vejandin. Her wekû min gotî, bê êş û azarên Mesîhî me qurtalker nabîtin. Êş û azarên bawerdarê Mesîhî demê azara dikêşin ji ber baweriya me ya Mesîhî divet hêzê ji êş û azarên Mesîhî werbigirîn. Petrusa êk çar êk heta du dibêjît, Ev ca madem Mesîh di leşî de azar kêşan, hîn jî wê niyazê xwe çekdar bikin, çinku di leşî de azar kêşay. Dest ji gunehê da ku ew jiyê wî ewê di leşî de may ne li dîv ber daye. Hezên mirovkanî lê li dîv heza Xwedê bijîtin. Li vêre dibêjî, Di leşî de azar kêşay. Dest ji gunehê berdaye. Ewê dibêjît êş û azar egerê hindek hindekê ye ku bi aramî bijîn û jiyana xwe radestê Mesîhî bikeyn. Êş û azar kartêkirin li ser Mesîhiyan hebû. Evro têbînî digehne min ji zor cîhan. Demê êş û azar zor dibin, dibine egerê pitir Mesîhî wefadar bin û pêgêriyê baweriya xwe diînin. Petrusê Hinartî di evê babetî de dibêjît, Êş egerê azar kêşanê em pitir wefadar în ku li dîv heza Xwedê bijîn. Li vêre têbîniyeka dî heye. Petrusê dibêje, Demê êş û azara ji pêxemetê Mesîhî bikêşîn, dê pitir şadman bîn, demê di pîroziyê de digel bîn. Azar kêşan dê hêlî bawerdar hizirêt esmanî de bikin. Ji ber vê çendê Petrus li ayetên 12 û 13 dibêjît, Gelê xoştêviyan, ji ber wan tengaviyên sojek yên bo taqîkirinê hîn tûşê dibinê, Heybetî nebin, her wekû tiştekê seyr lê dilxweş bin ku hîn bûyne pişikdarên hatîne serê hewe. Azarên Mesîhî de demê mezinahiya wî diyar dibît jî hîn dilxweş û dilşad bin. Berê kombûna me ya êvarî min hizir li vê têgehê dikir, çi xweşî ye demê em li ber kursiya Mesîhî rojekê ji rojan rawestîn, Ji bo dana hîsabê û hemî bawerdarên Mesîhî li wêrê amade ne pîroziya Mesîhî dibînin. Dê gelek şadban bim demê xwe li dîmahî dibînim. Dê wan han dem û bêjim supas bo Xwedê. Ji ber ew kesên berî min. Hatîne veguhastin. Eve taqîkirineka xweştiviyê bû. Ez hizirê vî babetî de dikem. Demê êş û azara dikêjîn, ji pêxemetî Mesîhî baweriya me bi rizgarkarê me geş e û pere pê deyn. Pitrusa êk çar 19 dibêjît, Lewma ewê li dîv heza Xwedê azarê dikêşin, bila serkirina çakiyê berdewam bin û xwe radestê afiranderekî bikin yê ku her car sozê xwe cihê diîne. Naveroka gotina Petrusî di êş û azaran de dê werarê kin û dê bi hêz kevîn. Ez bi erênî seh dikeme ewa Polisê nivîsî. Bi rastî ev ji me digirît bi taybet di rewşenbîriya azad demê Polis name bo Tîmotewsê nivîsî ew demekê kêm bû ji bendîxanê derkeftî demê du sala li Roma. Eve berê bi sifirî te zîndanê û jiyana xwe pêşkêşê Mesîhî kir lê eve got. Ev ca berî hemî tiştan ez hîvî dikem ku daxwazê û nivêjê û mehderê û supaskirinê ji pêxemetê hemî mirovan bihête kirin. Pawlosê digote Tîmosewsî, Dilniya be ku tu serkêşa kenîsa Efesus dikey. Nivêjan yê berdewam be ji bo paşayan. Ji min ve demê ev peyve nivîsîn hizr û bîra paşa Hêrodîsî hindekên dî dikir. Û hemî ewê di postekê de demê eve nivîsî hizra Nîronî dikir û li dîmahiyê zivirande zîndanê û kuşt û daxwaz dikir bo Nîronî nivêja bikin. Ev ca Berî hemî tiştan ez hêvî dikem ku daxwazê û nivêj û mehderê û supasîkirinê ji pêxemetî hemî mirovan bo paşayan û hemî desthelatdaran jî da em jiyaneka bihite kirin tena û aram bi hemî xwedêtirsiyê û rêz bi rê ve bibeyn. Ev babete yê serincrakêş e. Heza Xwedê ku neêne azardan. Heza Xwedê em xoragir bimînîn. Beramber êş û azara. Heza Xwedê ew e jiyaneka aram, hemî bi Xwedê peristinê ve bijîn. Ev çende ya baş e, cihê dilxweşiyê ye. Li nêk qurtalkerê me Xwedê û divêt hemî mirov qurtal bibin û bigehne zanîna rastiyê. Bi ramaneka dî em şên mizgîniya Încîlê bi azadane û ji. Jîngeheka aram, ne li jîngeheka êş û azar, pêtivî ye bi aştî û aramî nivêje bikeyn, heza Xwedê divêt guhdariya nivêjêt me biket. Me prensîpekê bi hêz heye, demê em ji baweriya me bi Mesîhê azara bikêşîn, pêtivî ye hêzê ji azarên Mesîhî werbigrîn. Pisyar, Herçende Mesîhiyan li dirêjiya sedan azar nekêşayne, Wekî wan Mesîhiyên Petrus digel diaxivtîn li serdemê Peymana Nî de, hindek ezmûnên kêmtir çi ne ke rêkê diden me wan mifayan ezmûn bikeyn. Zor kes ji me tûşî qebîl nekirinê bûn ji ber baweriya me. Me ev e nîşaneke ji zor cûrê êş û azaran e. Ji bo xemetê Mesîhî em hemî Tûşî bêumîdiyê dibîn. Zor caran bi şêwekî berdewam bo her egerekê. Gelek ji me şilayê birayan ve xiyanet li me hate kirin. Zor caran xiyanet yarmetiya me didet ku me Mesîhî da geşe bikeyn. Harîkar e ku çavên me li ser Mesîhî bin berî û li ber dewamiyê. Em ji xiyanetê fêr dibîn. Ku bêjin, Ey Xudan, harî me bike, xiyanetê kesî nekem. Hizirêt peywendiyêt hevjîniyê dest nepakiyê sivkatiyê kirin bêbextiyê azaraka metirsîdar e. Min zor çavpêkeftin gel mirovan kiriye ku tûşê xiyanetê bûne lê li dîmahiyê şiyan van cûre xiyaneta bikirine pirek bo werarkirinê û têgihiştinê û harîkariya kesanê dî bikin. Dibîn em bi heman rêk tûşê êş û azara nebîn. Lê her tiştekê erênî jê derkevît ji vê serboriyê divêt berê me li Mesîhî bît û em zêdetir û zêdetir wekî wî lê bên.